Xwişk û birayên hêja dem baş ji we re û birakê we Qehreman Êzîdî dîsa çend gotina bi we re em ê îro li ser mewdûekî biştexilin, mewdûeyê şêx û pîr û mirîd. Şêx û pîr û mirîd me fêm kirin ku hed û sed di navbeyna me Êzîdiya de. Hed û sed li ser sera û ser çava me hed û sed qebûl kir. Lê mesela ku pîr nikarê pîra bizewcê û şêx nikarê bi şêxa re bizewcê me fêm nekir. Malbatin hene ê şêxa yan ê pîra, pîrê 40 pîrî ne yan şêx şêxê 40 şêxî ya. Keçikê wan nikarin bizewcin û xortê wan nikarin bizewcin ji ber ku ji ê wek wan ninin yan jî kêm in yan jî ebeden ninin. Gelo halê van insana ê çawa bê? Her keçik bê Feqîrê bibe 40 salî, 50 salî, heta ku ixtiyar bê di mala bavê xwe de bê nazewce, yanî herê bi deverkê di baz bide, wexta ku bi deverkê di baz da jî ti kes ji me nabêjê ma gelo derdê vê keçikê çi bû, sebeb çi bû. Na em ê bê çû baz daye xera bûye, ji dîn derketiye. Yan ji yek pîr jî wilo. Vêce hêviya min ji bavê şêxa, hêviya min ji meclisa ruhaniya van ilimdarê Êzîdiya li ser vî tiştî biştexilin û li ser vî tiştî bisekinin, ev şêxê 40 şêxî vî tiştî rakin. Ber şêx her şêxek bibe şêxê şêxkî, ne bibe şêxê çar şêxa û pênc şêxa û 40 şêxî û pîrik bibe pîrê 40 pîrî, ber ew jî helekê pîrik bibe pîrê pîrkî. Ne hewceyê bibe pîrê 40 pîrî. Birakê delal yanî heta di qewlê Êzîdiya jî digotine dem bi demê re. Divê em bi demê re bimeşin. Wek beriya 100 salî û 200 salî û 1000 salî nema ji me Êzîdiya re qedê halo. Û ya diduwa jî bi rastî ez dibêjim ê min ku em Êzîdî di nava hev de bimînin ji hev re bin çêtir e ku em ji xelkê re bin û em bikin xelkê na ber em ji hev re bin. Kujanî Êzîdî hev dieciband û kêfa wan ji hev dir hat di rêya Tawusî Melek de bê. Ez nabêjim pêl hed û sedê xwe bikin û pêl hidûdê xwe bikin na. Lê ku mecbûrî ket bikin. Ber em xwe bi xwe bin çêtir em ji xelkê re bin û ber guneh hat vî stûyê min de bê. Silav û rêzê min ji we tev de re û hêvî dikim ev gotinê min bikin meclisa ruhanî û bikin bavê şêx û bikin ilimdarê Êzîdiya ku çarekê ji van şêxê 40 şêxî re û pîrê 40 pîrî re bikin û rêkê ji wan re vekin ta keçikê wan, xortê wan bêtir karibin bi hevdu re bizewcin, bêtir jiyanek ma baş bi hevdu re derbas kin û em Êzîdxanê meztir bikin. Silav û rêz ji bo navê te de.